Bi rakirina vê xweliyê astengîn li pêşiya xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nehatine rakirin. Hê jî hejmareke deriyên li ser her du taxan girtî ne. Dorpêç û girtina xelkê berdewam e. Hevserokê Encûmena Her Du Taxên Kurdan li Helebê jî dibêje, Metirsiya derketina şerekî nû heye. Eslê heft deriyan sê derî vekirin. Ev sê deriya jî niha rast e vekiriye lê ema çawa vekiriye tedbîrên bêtirî neyê xwestin kirine, haciz li pê haciza çêkirine, hîn bêtir li ser gel tengayîkî pir mezin çêkirine. Aslen zanê niha ev şerekî êg bûye çekdarî êriş kirine, niha xwestine şerekî dûrpêşkirinê û birçîbûnê û tirsê û metirsiyan çêbikin. Gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê em bên tehrîdkî heye, metirsî heye. Yani di deqê de dibe ki şerekî din jî derkevê ji ber ki çareserî çênebûye. Hema çek sikinîne û piştî wê jî me xwest em diyalogê pêş xînin, ew diyaloga jî heya xirtibandin tê de çêbûye. Xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bang li hikûmet û civaka navdewletî dikin bi zûtirîn dem vê rewşa aloz çareser bikin. Zarokên me diçin cama, diçin cama ku bixwînin. Ji bo derbazî kar karê xwe liyalî di hene. Ê li ser rêkê tecîzat hacizê xwe dînane. Tecîzat dîndinin. Zatî em bangê raya geştî dikin yanê ku ku çareserîkê ji me re bibînin. Me got belkî rê hat vekirin dîsa milet serbest here were. Yanê em dinirin dîsa wek rejîma Be'th vegerandin. Hûn hacizekî xwe din piştî dînan û derbasî çi kirin şebabê me tên girtin, miletê me tê dîsa tê girtin, telefîna wan ser dikin. Yanê heta niha rehet rehet ti haciz nehatî vekirin, hacizî me Cizîrê heta niha girtiye. Bangê me ji hikûmeta demkî re ye. Yanî çareseriyeke ji vê tiştî ku li serî milet diqewimînin, yanî çareseriyeke ji vê tiştî re dayînin. Yanî wekî em dibînin piştî sewatirê xara kirin, yanî haciz teyar pir kirin. Derîba li milet dixînin. Em bibên ciwanê di me de dikevin bajêr ciwanan tînin girtin. Şeşê vê mehê çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve êrîşî taxên Kurdan ên li Helebê kiribûn. Di encama wê êrîşê de du kesan canê xwe ji dest dabûn, zêdeyî 50 kesên din jî birîndar bûbûn. Li heftê Cotmehê berevaniya Sûriyê belav kiribû ew li gel Hesedê li ser agirbestê rêkeftine. Lê tevî vê yekê çekdarên ser bi hikûmetê ve tevgera Kurdan li herdu taxan asteng dikin. Nûşîn Hemê, Rûdaw.